Rêxirawa Roja Sor li Danîmark rewane kiriye bo lêqewmayê Şingalê û yê Kobanê û bi taybet ev barê henê rewane kiriye bo xelkê Kobanê. Ev barê me înay taybet bo xelkê Kobanê ye. Û hejî gotinê em dina zanîn ku kompaniya Trok Export ya kerîn û firotina trompêlan ya xudanê wê Ferman Elî harîkariyeka êkcar mezin gel Roja Sor kiriye li Danîmark ku ji bihayê nîva kiriyê ewî qîbelê xwe vegirtiye û ewî daye û harîkariyê coracor li gel rêxirawa Roja Sor li Danîmark kiriye. Û xelkê kurdê me kurdê me li Danîmark ewan jî destê harîkariyeke baş kiriye û her wesa xelkê Odense kurdê li bajarê Odense bi taybet harîkariyeke êkcar mezin mandîbûneke mezin dîtiye bi xwe ve. Û çi ji aliyê parkirina cilan ve bitin, çi ji dana parey ve bitin, çi ji jêk vekirina cil û berga bitin û parkirin û pakêtkirina cil û berga. Û her wisa xelkekê din jî karîkarî kiriye wekî xelkê Danîmark û yê Bosnî û yê Îranî û xelkekê dî jî karîkarî kiriye. Em spasiya hemîlan dikin evêt ku harîkarî li gel Roja Sor kirîn ku ev cil û bergê tenê kom kirîn li Danîmark û rawane kirîn bo xelkê Kobanê. Û herwesa dezgayê Roja Sor li Danîmark mandîbûneka mezin zor zor mandîbûneka mezin dîtiye û bi taybet xwişka hêja Aysel Hacî xelka Kurdistana Rojava ye û her wesa Filît Dexîl Filît xelkê Xankî ye yê Başûrê Kurdistanê ye û her wesa Berêz Bengîn Suleyvanî damezrênerê Roja Sor bi zehmeteka zor zor biriye û xelkê nahiya Batêlê ye ew jî kê başêrê Başûrê Kurdistanê ye. Û roja sor nerawistitin ku ev harîkariya ev hersê barê tenê rewane kirîn bo Herêma Kurdistanê berdewam e û bi dê û berdewam bidin li ser xirvekirina cilûbergan û harîkariyan bo lê qewmayan. Û em sopasiya her layenekê dikin ku harîkariya me kirî ku ev cilê ev cilûbergê tenê rewane kirîn bo xelkê Kobanê. Û her wesa Her wesa em spasiyeke germ li jinên yêt Elewiya dikin. Ewana ji harîkariyeke zêde kirî, jinên Elewiyêt Danîmarkî ewan ji harîkariyeke zêde kiriye. Spas bo her layekê ku harîkarî kirî spas dubar dubare spasî li hemî heval û biraderan.